Daha wê. Serî de li vir xêrhatina we hema dikim yani ser sera hatin ser çava. Oka heke hûn zanin îro iftîtah çêbû iftîtaha tevna alîkariya jinên Êzidî. Vekirina vê rabîtê re înşallah wê bê rêvekirina ber her jinekê, her jinekê mesela karibê çi bi rêka vê rabîtê bê bê yanî ciyê xwe tê de bigirê û ew tiştê heke jê mehrûm mayî karibê wan tişta dîsa ev dest xwe ve bînê. Yanî hûn jî zanin jin ji her tiştî mesel mehrûm bû. Çi yanî di milê diplomasî de bê çi milê kar de bê heke mesel tevlî bibe ji her tiştî mehrûm bû. Lê hema nihanekê ez bêjim saziyên me têne avakirin û ew jî tiştekî gelekî baş e mesel jin jî ber bi azadiyê ve çi bi rêka van saziyê heke têne avakirin jî. Em jî li vê derê yanî sernavê rabîtê jî rabîta Dehmar Alî Êzidî ya. Em înşallah yanî tiştê heke çi tişt bê em pê karibin yanî her mecalekî jinê em karibin wî mecalî vebikin jinê re jin karibê heke ciyê xwe tê de bigire û xwe jî pêş bêxînê û miletê xwe jî di wî mecalî de pêş bêxînê. Û dîsa jî xêrhatina we hema dikin û ser sere hatin ser çava. Weke yanî weke mesel zanin jî vaye em ber bi roja reş diçin, roja fermanê. Ê ew roja mesel heke ji her rojê bêhtir jî jin tê de tehde dîtî. Niha em li Rabîta De'mil Merel Êzdî ne, ez jî endama rêveberiya Rabîtê me. Îro îftîtaha Rabîta me bû, bi rastî yanî bi şeklekî kêfxweş piştî ke meselen em bêjin hevqas zor û zehmetî, hevqas ferman, hevqas nexweşî bi serê jinê hatîne jî yanî li bin wêkê jî de em îro karibin şixulekî wisa bikin, rabîtekê vekin ji me re resmî bête qebûlkirin dewletê de û em karibin wek jin tê de kar bikin, em karibin misada jina bikin, em vî şiklê gelekî kêfxweş in.